Hasan Yılmaz doğru haber. Nasîn û kontrolkirin mühîm e. Di nav civakê de yek ji muhebbetan ev û tê gotin, însanê me însanan û derdora xwe bi têrayî nas nakin. Mirov dikare sebeba vê yekê wisa bibêjin. Bêsebirtî, bêşukurtî, bikurtasî nankortî, ji ber ku ji nîmetên jî însanan rehatiye dayên şukur nayê kirin, ev fikr û raman li mirovan hasil û peyda bûye. Wexta em li hincetên mîsal û mînakên mezinên xwe dinêrin, bi piranî mîsal û mînakên dinyewî derdikeve pêş. Gelo çawa dibêjin. Em ji mêj ve yanî ji berê de di xaniyekê de du sê malbat diman. Me di tevfîk namkî û seynikê de dixwar û vedixwar. Argûn û bêxêriyek me hebû. Lê em gelek kêfxweş û dilşad bûn. Em çend nesil bi hevdûre dijiyan. Aniha neslek nikare bi hevdûre bijîn. Heta nikarin xwedî li zarokên xwe derûkevin. Lê me hemû ferdên malbata xwe nas dikir. Bi rewşa ruh û psîkolojiyê wan dizanîbû. Me dizanîbû ji kîjan xwarin û vexwarinê hez dike yan hez nake. Ji zarokên nihar eger hûn pirs bikin û bibêjin bavê telûkiterê ye, bi zilalî û bi dilrehetî hûn cewab û bersivekê nikarin bistînin. Hin kes di vê warê de hinkî dinê jî pêşve diçin û dibêjin. Heta ev kesan nizanin ku bavê wan çi karî dikin. Bavê wan jî nizanin ku zarokên wan diçin kîjan mektebê, diçin sinifa çendan jî nizanin. Kesên li gundanin jî di heman awayê de ne. Mange û çêlekên xwe jî nas nakin û pêda diçin. Wexta min behsa mange û çêlekê kir, çîrokek Farsî hat bîra min. Hevalekî digot, wexta ez ji nimêja sibê vedigeriyam, min çend kes dît ku mangê yanî çêlekê bi zorê li erebê yanî wesayî tê dikin. Ez nêzî wan bûm. Bi destekê xwe enya mangê min mista û firikand. Çêlek sekinî û aram bû. Min ji xwe ra got, kerameta nimêja sibê ye. Van zilaman hema ev mange li erebê kirin. Ez bi vê yekê şanaz heta qurre bûm. Wexta ez hatim malê deya min digiriya. Min jê ra got, tu çima digirî dayê? Ji min ra got, çêlek me dizînin. Yanî mange ez nas kiribûm, lê min ev çêlek nas nekiribû. Ji ber ku ez psîkolojiyê dizanim û hakimê vê yekê me, ez bawer dikim ku gelek ders û ibretên mezin di vê çîrokê de hene. Ger mirov malbata xwe nas neke û nizanibe zarokên wan diçin kîjan mekteb û sinifa çendan, ger mirîşk û mangeya xwe nas neke, a bi vê awayê wê deya wî bigirî. Heta em bi vê awayê îxanetê li heywanên xwe jî dikin. Bi qedrê xwedê bikin û ji bo xatirê xwedê bibêjin. Çavkaniyên pirskirêk û meseleyên me ma ne ev yek e. Ger tu bi zarokên xwe re têkildar nebî, wê demê tu yê zarokên xwe jî nas nekî. Xanima xwe te nas nekiriye. Ji xwe pirsên bi vê awayê rewşa civakê bi me dide nasîn. Yan jî mislimanê saf ê ku nimêja sibê dike, lê mange û çêleka xwe nas nake. Mislimanê ku dibêje ez destê xwe li ku derê dixim keramet tê de heye. Pirskirêk û meseleya me ya herî mezin ev e. Însanên Ewropayê xwediyê gelek rewşan e, yanî ji wezîfeyekê zêdetir wezîfeyan dikin. Van wezîfeyên xwe jî bi qencî û başî bicîtînin. Li cem me, hişê me tenê li ser zarok yan jî li ser heywanan e. Têkiliyên di navbera wan de em nikarin bibînin. Îmam nafikire ku li taxê çi heye çi tune ye, çi diqewime. Derdê wî tenê xweş nimêjkirin e. Em tenê alaqeya xwe didin ser zarokên xwe. Xeslet û taybetmendiyên zarokên din em nabînin. Divê em bibin şivan, dewar û heywanên xwe nas bikin. Divê haya me ji hemû talûkeyên derdorê heywanên xwe hebe. Nimetên xwe dayê ku daye me em muhafeze bikin, biparêzin û şukur bikin. Lewra di nav civakê de îhtiyacî zêdetir bi evdên şukurdar heye. Bi silav û duayan.